Merheba ji te. Bas te çava. Çawa baş î? Wala elhamdülillah. Xwedê ji te razî be. Hûn baş in inşallah. Gelek spas malî ava navê te bi xêr? Navê min Abdullah. Xalê Abdullah. Em dixwazin hinekî gundê we nas bikin, hinekî behsa gundê xwe bike ji me re. Gundê we gundekî çawa ye, çend mal lê heye, çiqas kevn e? Gundê me zemanê berê ez gihîştim êkê, gundê me hinkî feqîriyê daviye. Yanê ewilê ewilî me bi gaya cot kiriye. Ondan sonra em bibêjin ez 12 nifûs bûme me bi cew genim xwey kirine. Cew genim û erpa mutan newta. He. Yani ce. Werhasilî tas bûye. Yani bi hîsîrî bûye. Wê yekê wextekî ew gelira me ew bû me dest bi titûna kir. Me dest avê titûna. Ez 12 nifûs bûm, sibê em hûrik bûn. Rah nedibûn min dira badekê. Wele yani me demka xweş nedî. Pîreka min. Xalo madem ki ewqas feqîrî hebû, belengazî hebû mesela çima 12 zarok çêkirin? Êwa Xwedê wisa gotibû. Xwedê wisa gotibû. Xwedê ji we re got 12 heba çêkin. Lê ew de ne digot weka zemanê ana qurnas bûne divê hefkî dehef basin. Wê şaxê digot Xwedê dide nisîbê wan jî Xwedê dide. Lê. Ê baş e hinekî behsa gund bikin. Gund te çiqas mezin e, çiqas kevn e, te dî bêhtir debara xwe li ser çi dike? Walla gund gundê kevn e. Mane gund gundê Çiqas diçe dîroka wî? En aşa en aşa. 300 sal 350 sal vê camiyê ye. Yani vê camiyê wisa kevn e. Sê bav şar bav e. Em sê bav e em li vir in. Ve pêşiya me jî heviye. Yani vî gundî gundê kevn e ha. Çar bavkê we yê jê wêdetir ji ku hatine? Em ji Gencî hatine. He. Yani xwe bi eslê xwe ji Çewligê ne. He. He, Çewligê he. Em Çewligê hatine. Hema çar pênc bo tu belkî 300 sal e kalê me hatiye, kalê me yê Hecî Emer. Yani hatiye vê navê. Hinkî vê navê de geriyaye li Bîra Zeyna îleşmiş bûye. Û em jî berê ve jê çêbûne çêbûne em bibêjin gundan da yani ji xwe re aradin me rêsandin ana kurê Hecî Emer Hecî Mihemed ye ba kalê min li vir vî gundî sandiye ji xwe re sandiye. Û em jî hatine ser. Dema sê çar bav em tê de ne. Ê niha gund çiqas qerebalix e, çiqas mezin e, çend nifûs li vê derê dijîn? Yanî nifûsê li vir? Wala nifûsê li vir pir e bela bûne ana tev Diyarbekir ana heye 40 45 mal li vir bi her du taxa tev jî extiyar mextiyar in yanî genç tune ne ha yanî genç li vir xwey nave ha. Vî memleketê me de xwey nave. Qey îmkanê kar tune ne? He? Îmkan tune ye ku karek bikin ji xwe re li vir bimînin. Însan ew dine dewra me de bû. Bavê me êdî nextar bû. Însan me cot dikir, cot cot a. Cot me heta êvarê van van gaza me cot dikir. Merheba ji te re. Merheba ser çava re, hûn bi xêr hatin, hûn çawan in, baş in? Wey ser û çavê te neyşin, em baş in, hema tu jî baş bî? Hemdê Xweda, şikrê Xweda, baş in. Navê te bi xêr? Navê min Nazîme. Nazîme, xaltiya Nazîme. Tu çi dikê, tu çawa yî, rewşa te çi ye? Rewşa min de ka ez vê gavê wê nexweş im. Derbasî bê, çi bela te ye? Wala kemik elmeske, qelb e, ez ji te re dibêjim tansûn e, ez nexweş im. Ya ev dayikê me nîne, dilê yek nexweşiyê nahêlên ha, hema hemû gel xwe kom dikin. Hemdê Xweda şikir. Gelek derbasî bê. Şem Xwedê ji te razî be. Hemd û şikir ji Xwedayê min re. Tengiya Xwedê xweş e, hemdê Xwedê. Wede ka em çawa. Kes li dora te heye yan tu tenê dijî? Wele lawik li Diyarbekir in, ez û mêrik tenê ne. Ha, mêrik li ku ye? Wele ena çû mala xwişka xwe, çû Zeyrûgê. Çûye civatê? Ê. Ê tu nexweşî çima tu tenê hiştiye? Do da tişt nabe qurban. Mêrik ji te re qenc e hele ka bêje. Na wele baş e. Baş e. Ê wele baş e. Wele xizmeta me dike baş e. Hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Xwedê başiyê bide we jî, Xwedê silametiyê bide. Xwedê Amîn bide me hemûyan. Kê ala kêmaniyê nede înşallah. Îca hinekî behsa xwe, behsa ciwaniya xwe bike ji me re, te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir? Wele de behsa ciwaniya xwe zemanê berê ew bû heywan bû dewar bû me xwey dikir û em diçûn çolê me paleyî dikir ez dîsa dihatim dana min danayê xwe dikir diçûm çolê dîsa. Jiyan zehmet bû ne? E qatix hebû me qatixê xwe dikir me îşê çolê dikir hemdê Xwedê de. Te te di nava vî qekarî de çend zarok çêkirin? Wele zarok heft heb in. Sê Xwedê wa bêlê ji te re. Ê we jî bêle. Sê qîzkê min in, çar kurkê min in. Hemdê malê Xwedê ne malê min nînin. Şikir. Yek li cem te tune ye ne wisa giş li bajêr in? Na wele giş bajêr in. Ê qet diçin û tên bi ser te de? E wele tên. Wele her gav derin tên. Tu jî diçe bajêr cem wan? Wele ez jî derim ew jî tên. Ê hemdê Xwedê. Li li Amedê ne yan li cihek din zarokê te? Wele te li Diyarbekir ne nizanim çi dikin. Li Diyar ji xwe re çûne Diyarbekir. Kirê çîne ka çawa bikin hemdê Xwedê. Ê ê înşallah malê wan jî çêbibe. Hemdê Xwedê hin ke hene hin ke kirê çîne hin ke malê wan hene. Baş in baş in hemdê Xwedê. Şikir ji Xwedê re. Ê baş e xaltî em gelek spas dikin mala te ava û derbasî bê carek din jî. Çavê me ser serê me hûn jî bi xêr hatin. Xwedê kêmaniya we nede Xwedê silametiya xêrê bide hemiya înşallah. Navê te bi xêr? Navê min Miyaser. Miyaser. Xaka Miyaser. Te çi ji me re bibêjê gelo? Ka li devê tûrikê xwe veke wê çi jê derkeve? Tûrik tije ye. Ha îca veke devê wî. Dema tûrik vebe tûrik tije ye. Deka niha ku were bîra me em ji we re çi bêjin. Hema ji ciyekî dest pê bike hey ew ê werê. Ji ciyekî ka tu pirs. Pêşî behsa xwe bike, pêşî behsa xwe bike tu çi dikê, tu bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Wala roja xwe niha ez li Amedê dijîm. Ez niha ji bo qawirma hatime vira. Îro roja qeliyê. Wala ji bo qeliyê hatime vira, ez li Amedê dijîm. Vayê devê deh sala ye çûme Amedê. Berê ez jî li vira dijiyam. Ji ber ku zarokê me dixwendin, diçûn xwendevan bûn em ji ber wê yekê çûn wê derê. Zarokî jî dixwînin wayê zarokî jî boş in. Dişin dixwînin dewlet heq Çend salî ne zarokê te? Zarokê min ê min bi xwe dihevin niha li unîversîteyê li zanîngehê. Ê tu ciwan xuya dike zarokê te heya zanîngehê hatine. Ez temelê piçûktî de zewicî me. Çi ne mesela ev zehmetiyê jiyanê yê ku tedî mirov ditengijînin çi ne? Çi ye mesela ê me derin mesela derin derva de dişixulin ew ke de metrepola de dişixulin. Mesela em zaroka didin xwendin zarok ji dewlet heq nade wan ew jî di boşê de dimînin. Ji ber zulm û zordariya dewletê ye ji ber ew kê ye. Em ji wan zoriya dibînin. Berê li gunda me jiyan dikir, me mesela me her tiştî dikir xweş bû ew bû. Li vira jî pir zordarî çêbûn, zehmetî çêbûn. Em jî ew kî koçberê Amedê wan bûne. Em çûne wê derê jî niha li wê derê jiyan pir zehmet e. Em li wê derê jî zehmetiyê dibînin yanî. Ca mesela hûn nafikirin dîsa vegerin madem ki li wê dê zehmettir e jiyan. Niha de em jî ji ber ku zarokê me dixwînî. Zarok li Amedê dixwînî yan? Na hevkî ana niha li Erziromê ye hevkî jî li Sîvasê. Belê. Ê tam tiştekî ku na xwe li bajêr bigire tune ê werin gundê xwe. Yekê din jî li ba min dixwîne. Li Amedê jî yek heye dere A heşta. Ê dere pola heşta ji ber wê yekê em li wê derê ne. Li wê derê ji kar xebat hene em dikin. Mala we ava. Sax bî. Îca te got tûrik tije ye ka hele piçekî pê de biçe. Mesela min got çi yanê min got ji te ewka aboriyê de li ser ewka jiyanê min got tûrik tije ye. Mesela yanî. Jiyan zehmet bûye. Ew tê xuya kirinê. Dê her kes bi gazin e. Tu destê xwe didê kê derdek wan heye, kulek wan heye û bi rastî jî pir pir tengijî ye civak, milet. Rast e. Mesela zemankî te nanê ziha ji bixwe re ji te re yanî ne xem bû. Niha tu çi dixwî jî yanî boş e. Zehmet e yanî. Navê te bi xêr? Navê Mekî ye. Mekî, niha îro li gund her kesî hema bêje behsa qeliyê kirin, vay em rasta we hatin, yê ku qeliyê çêdikin hûn in. Îcar hinekî behsa xwe bikin, behsa karê xwe bikin ji me re. Ê wele karê me em Diyarbekir in. Em ana ji bona. Tu jî ji bo qeliyê hatiye. Em jî ana ji bona qeliyê hatin mala xezûrê xwe. Tu bûka malê yî? E, bûka malê min. Ê hûn ji kengî ve çêdikin vê qeliyê vaya? Du qazan we danîne, hîn heye yan xelas bûye? Ser jê kirinin, hûr kirinin. Û vê serê sibê jî em rabûn me du heb danin serê ana hîna me dîsa du heb dayî serê. Ev ya çara ye nav. E. Hîn maye yan? Erê nav diqede da. E ê dawiyê ye. Zehmet e. Wele zehmet. Tu dibê hêja ye ku ewqa zehmetiyê pê re dibîne. Hêja ye. Xweş e. E. Yê ku jê hez dike ji bo wan xweş e. Erê. Ev ê çend saet e wisa ew ê bikelê? Ê wele saet yanî me evê dinê serê sibê heşta da dayî serê me dozda da daniye. Ê û viya jî hîna ana wê me da serê. Yanî sê çar saeta ber xwe dide. Îca wek êdî. Ji xeynî ku niha hûn qeliyê çêdikin wekî dî tu çi dikê bi çire mijûlî? Wala em Diyarbekir em li malê nin. Li bajar ew çawa ye jiyan çawa ye niha? Wala bajar baş îdare dibe. Îdare ye. Baş e spas qewet be ji te. Sax bî ser çawa re. Ay. Erê erê xuya dike xuya dike. Merheba ji te. Merheba ser çawa re. Navê te bi xêr? Navê Mikaîl e. Kekê Mikaîl. Tu jî qeliyê çê. Îro roja qeliyê xêr e gundê hemû qeliyê çê dikin. Ê wextê zemanî hatiye. Payîz e daha payîza paşîn qelî dikin. Em devera şejê dikin. Bizina şejê dikin. Min ji xwe re hefkî bizin şejê kir 40 kîlo avêt. Maşallah. He wala. Te jî te jî bi te jî bi şirîkanî çêkiriye yan ya we ev? Na ê me ye. Ev ê mala vê mala xezûrê min e. Tu li vir î yan tu ji derve hatiye ji bo qeliyê? Ez ji derve hatime. Ez ji bajarê Amedê hatime. Tu hatiye qeliyê çê bike û bibe bi xwe re û biçe. E e. Ê baş e wekî dî ji xeynî çêkirina qeliyê wekî dî tu çi dike bi çi re mijûlî? Wellahî ez derim Sîwaxê îşê Sîwaxê dikim. Tu jî înşaatê. Derim înşaatçî me ez. Li ku derê hûn dixebitin bê? Wela em derin Bursayê, derin Anqerê, derin wêrê. Gemlikî ne. Ê baş e spas qewet be ji te re. Çiman ser. Ser çavana. Halê te kêfa te? Baş im çok şükür. Navê te çi ye? Navê min Remziye. Hatken Remziye. Em hatine îro li gundê we digerin. Me tu dîtî me got silavek bidin te jî. Çi hinekî behsa xwe bike ji me re. Ka ez behsa çi bikim? Hema tu çi dikê behsa wê bike. Tu fedî dikî. Na wala ka behs em ê behsa çi bikin wala. Mesela tu çi dikê, tu rojê xwe çawa derbas dikê, li vî gundî jiyan çawa ye, çawa diherikê? Wala jiyana me karê malê ye, dewar e, van tişta yanî em van tişta ew kax dikin roya xwe derbas dikin em. Zarok marok hene derdora te? Na zarok dora min tune ne wala. Tenê hiştine? Ê. Tev li derve ne? Tev xwendekar in dixwînin li derve. Çend zarok? Şeş. Niha hevk li ba min e. Wala. Ew jî îhtimalek mezin yê biçûk e. Ew jî yê biçûçik e wala. Ê tu tu hevalê xwe tenê naxwe? Wala ez ew û ewa min a biçûk e û pîra me jî heye. Pîra we heye. Ê pîra me jî heye. Xesiya min li ba min. Wekî dî te do te got dewarê me heye û zarok wekî dî zarok jî li derdora te tune ji ber ku te dî wisa zêde karekî ji te re derxist. Mesela hûn çi dikin wekî din tekiliyê we û cîranê we û derdora we û gundiyê we çawa ye bi hev re? Wala tekiliya me xweş e çok şükür yanê ew ka me yanê. Wek berê hûn diçin civatê hevdu, hûn civata vedigirin? Em derin yanê pirna hema ew bike em derin ew ku yanê wek berê civat tune ne. Çima? Çima wenda bûne ew tişt? Ew tişt wenda bûne. Niha televîzyon derketine, tişt derketine. Zemanê berê mesela em piçûk bûn, bi şev diçûn civata, diçûn ewka. Şevhêrka diçûn ewka. Îro ew tişt tune ye. Vê televîzyonê malik li milet xera kir. Yanî ew e, yanî ji ber wê ew kênê her kes yanî mala xwe de herê em ew dikin lê yanî pir tune ye. Ê. Ama berê xweş bû ew têkilî mirov hebûn, germ bû, germahiyek hebû. Wexta ku tiştek dihat serê mirov her derdora mirov gişt bi hawara hevdu de diçû. Ca niha ji ber ku mirov wisa ewk bûye tenê bûne, tenêtî li wa rast hatiye, li wa xweşî hatiye nizanim. Ca mesela hinek di mala xwe de çi dijîn, çi tê serê wa belkî bi meha bi roja şûn de haya we ji hev çêdibe. A berê xweş bû ne wek ana bû. Ana her tişt heye ewk heye hema ne xweş e weke berê xweş nîne. Zemanê berê me her tiştê xwe destê xwe dikir mesela. Ji me re daha xweş bû. Niha îro her tişt ceylan e ew ke dinya bûye rehet tê ama ne xweş e. Ew ke. Mesela her kes wisa dibêjê ha. Hemû dayikê me, hemû kal û pîrê me mesela wexta ku tu ji wan dipirsê dibêjin di de berê me gelek zehmetî dikişand. Dibê me gelek zehmetî dikişand, em gelek dibetilîn. Niha her tişt hesan bûye, kar û bar û çi zanim her tişt êdî bi makîna tê kirin. Lê dibê dilê me nexweş e. Yanî çi ye mesele? Çima wisa bû? Yanî nexweş e. Dilê me rehet nîne ha. Êş pir e, jan pir e, derd pir e. Yanî nexweş e. Zemanê berê em gede bûn. Berfê de em diçûn devê çem mesela. Me berav dikir, me ewk dikir. Îro. Hûn diçûn ber çem beravê jî? Em diçûn wela. Em diçûn. Em berfê de em diçûn. Berfê de? Ey wela berfê de em diçûn. Yani. Ne zehmet û çawa ava wek bûzê di berfê de bê bê we çawa cil dişuştin? Serê me av germ dikir, e me pê cila dişuşt. Îro makîne ye. Dendur de tu dave jê dişoyê derdixê. Xwe ji çem daniya. Me ji kaniyê daniya. Îro Ev tişt her tişt bûye. Tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî baş? Wele saxiya canê te, ez jî baş im. Navê te bi xêr? Medîne. Xelka Medîne. Tu çi dikê? Tu dema xwe çi? Navê yê karê me. Ji xeynî qeliyê hûn çi dikin? Îro her kes li gund qeliyê çêdike. Qeliyê dikin, dewara xwe dikin, em heywan dixuşin, em dana çolê, em dana hişka, dana êzinga çi dikin. Tu van kara ji niha gişa dikê? E wala. Wala bijî ji te re. Naxwe tu gelekî jê hatî. Wala em dikin. Çawa bikin? Ka hinekî behsa ciwaniya xwe bike ji me re, ciwaniya xwe de te çi dikir? Wala caniya xwe me êsirî pir diye. Me birçîbûn diye, me tazî bûne jî, em pêxwas bûne jî, em nava deviya de geriyane, lingê me hêşiyane, birîn ketine lingê me, wala em pêxwas bûne. Ena êdin helololololo. Wala. Anha, anha îca dinya xweş bûye tu dibêne? Dinya xweş bûye we dîsa xirab dibe. Dîsa xirab dibe. E wala. Ka em çi bikin îca? Ka çi bikin mecbûr. Çi bikin. Ca xalo navbera te û xalo çawa ye? Ez û xalo hev nakin. Aho çi dike ka bêje ka bêje ka bêje. Extiyarî ye. Xalo têra dike têra. Bira dibêjî? Wele. Wele ne rast e. Ne tiştekî ne tiştekî ne baş e. Çima derdê wî derdê wî çi ye? Çima wisa dike? Têra neke ez bêm em gune ne em extiyar in divê gere têra dike. Çima derdê wî çi ye? Derdê wî nikare kar bike. Ey divê tu kar nakî. Ma tu tu dikê ne tu dikê tu dikê tu divê bila ew jî bike. Erê. Ew jî ca çera dike. Ey dem alî me bike. Ema Wala ez hundir dernakevim. Hayde bipirse xalo. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Tu çima çêra dikî? Na na çêra nakime nexweşim ji xwe ez extiyar bûme. Êdî min ew nakin ew ew sebiyê min min xwe nakin. Ez dibêm ne wisa ye wele. Ez tiştekî bêjim jin pir bi merhamet in, pir wisa dilşewat in. Erê wele. Ew ti caran neheqiyê nakin lê hûn zilam hene hûn zilam û yastan. Merhameta jina tine. Eva eva min viya eva paşîne eva pêşiyê ji min re baş bû. Wî te du jin anîne. Lê lê eva eva pêşîn mir hêja min viya anî. Rehma Xwedê lê be. Walla xuya ye tu yekî zor î xalo. Xuya ye tu yekî zor î. Hêj xwe vir de wir de nebe. Na na ez zor nebûm. Tu zor nenî. Xeber nede. Wala ez tiştekî bêjim. Jin rast diaxivin. Jin rast diaxivin ha. Ku jin rastî neheqiyê neyên, teedel wan nebê, nabêjin. Sebeb nabêjin tiştekî. Wê çaxê çima Dilê wî hebû ez dikirim îro divê divê tu pirr yekî xweşik î. Ez îro îro reş bûme xweşik nînim ha. Tu be tu berê qeşeng bû. Ez extiyar bûme êdnê îro. Emrê min not sal e not û. Ez dibêm qey mesele ne ew e xalo ya. Sed sal ha. Hema hema derme sedî ha. Maşallah. Ez dibêm mesele ne ew e xalo. Lê çi bûye? Wala nizanim êdî. Wala mesele ew e başka çi ye? Ez yaşlî bûm êdî ew mesele ye başka çi ye? Ema dîsa jî çi dibe bila bibe xeber ne tiştekî baş e. Ma çima yanî mirov dikare bi axaftinê ji hevdû re derdê xwe bêje. Car heye dibe dibe ha. Car heye dibe. Ê ne bine wê carê mirov gelekî dişike ha. Rî wî jî zarokê qîzî çêdike ji wan xeber dide. Ey din gune ne qîz warê xelqê ne. Heftî ba meriva ne wî ba xelqê ne. Hem karê wî dikin hem jî wan xeber didin. Ew wala. Lê. Çima qebûl qebûl nekin jê û serî rakin. Lê kam serî rakin. Ma ne hûn pir in serî rakin. Kam kare serî rakin. Vaye dibe êdî tiştekî jî dibe kar jî nayê dibe ez xitiyar bim ji xwe nikare tiştekî jî bike. Dîsa jî şer dike ne? Ax ji derdê va mêra ax. Ka çawa bikin? Em ji xwe din serê xwe axirê te. Ê baş hadi malî ava spas dikim. Em çawa bikin? Mala te ava. Ê welleh Xwedê ji te jî razî be. Xalo tu tiştekî dibêje dawiyê? Ka ez bêm çi? Dilê zarokan nehêle dilê zarokan nehêle. Yê yadê jî. De welleh ez dilê wan nahêlim hema ew dilê min dihêlin ew min Ê va yadê dibê hemû karê wî jî keçik dikin. Çawa dilê te dihêlin? Keçik kar kar çi dikin kar dondir ra ya. Ez e ez yaşlî me. Xwarina te çê dikin? Çê dikin çê nakin? Xwarina min çi ez e. Tamam çê dikin çê nakin tu wê bêje. Ew qenan dixwim. Tamam xwarina te çê dikin. Cilê te dişon? Ne? Erê. Ê kar û barê te yê nava rojê dikin. Ê ew. Tu hê çi dixwazî Xwedê ji te razî ma çi bikin ji te re? Lê ji xwe heqê wan e kar ê ka heqê min. Heqê wan î ci heqê te yê tu jî hinekî ji wan hez bikê tu dilê wan nehêlê. Ew qîzikê ne ya pîreka min e lê eger ew bikin lê ez bikim. Çima ma jiyan hevpar e divê her kes bi hev re bike. Ne ene kar bi min nabe ha. Tamam bi te nabe mesele ji te re dikin nefsa tiştekî nabe ji tu ji dilê wan nehêlê dî. Çêraneke ji wan re wî. Way bû bû şeş meh heft meh ez erdê me. Derbasî be. Lê nexweş im bîna min teng dibe di hundir de. Ê tam ca bîna te teng be tu çi bela xwe li wan didê. Dê ew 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 ji min xeber dede. Baş e xalo dilê zarokan nehêle û bi xatirê te. Haydi oxira xêrê.